Hevalê bi dengekî bilind bêjî berxwedana Şingalê! Bêjî berxwedana Şingalê! Bêjî berxwedana Şingalê! Bêjî berxwedana Şingalê! Êzidî xwedî îrade ne, hêzên parastinê di Êzîdxanê ne. Bêmirê xiyanet! Bêmirê xiyanet! Eyûb! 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 Ji bo raya giştî, îro ew lîstokên ku di milê PDK û dewleta Tirk de li ser gelê me yê Êzdî tê meşandin em weke miletê Êzdî li ser xwe qebûl nakin. Cînosaydekî îro dixwazin li ser me pêk bînin. Îro em weke civaka Êzdî xwedî biryar û tekoşîneke pir mezin in. Em ti lîstok û polîtîkayên qirêj ku hikûmeta Iraqê û dewleta dagîrker dixwaze bi me bide qebûlkirin em serê xwe danaynin û qebûl nakin. Eger îro siyasetekî li ser civaka me Êzdî bidin ferzkirin, ji xeynî ferman û tunekirinê bi îtîfaqiyê tiştekî dî nîne ku bikin. Hatina PDK'ê ya Şingalê bi serê xwe dîsa fermanek e li ser civaka me ya Êzdî divên pêk bînin. Îro weke civaka me ya Êzdî gelek sazî û dezgehên me hatîne avakirin weke meclis û YBŞ'ê û YJŞ'ê. Hêza civaka me ya Êzîdxanê bi rûmeteke pir mezin îro parastina miletê xwe dikin. Pêwîstiya me bi xiyanetkarên weke PDK'ê nîne ku bên xaka me a pîroz ku bi xwîna şehîdên qehreman hatiye avakirin biparêzin û li bin navê parastin û îtîfaqiya de vê parastinê bikin û vê bêparastinê bikin û wê tarîxa 2014 dîsa dubare bikin. Heta nuha 74 ferman li ser me weke miletê Êzdî hatîne meşandin, lê me ti cara qebûl nekiriye û ji nuha pê ve jî em qebûl nakin û em ê bi berxwedanî û tekoşîna xwe em ê ber xwe bidin, ji ber ku îro weke civak rêx em rêxistinkirî ne û xwedî bîr û baweriyeke mezin in, ji ber ku tarîxa PDK'ê bi xiyanetê hatiye nivîsandin, îro ew hevalên me yên YBŞ'ê yên ku hatîne girtin dîsa bi destê wan xiyanetkar e û dibêjin em ê bên xaka Şingalê biparêzin. Ew biryara îro ku hatiye girtin bi îrada bê îrada vî miletî ne û em qebûl nakin ji ber ku biryar biryara îrada gel tê de nebe ew biryar mane tê mane siyaseta tinekirina vî gelî û em jî weke Meclisa Borg û saziyêt wê em vê biryarê qebûl nakin û şermezar dikin. 22 10 2020 Meclisa Gel a Borg.